Ji 18 meha derbas bûyî ve, yanî ji 18 meha 12 2022 ve heft malbatên Rojavayê Kurdistanê di zindana Fêseliyê ya Mûsilê de ne, girtî ne yanî. Zarok û kalemêr jî di nava wan de hene. Heft malbatên Rojavayê Kurdistanê ji ber ku bi qaçaxî di riya Rebîa re derbasî Başûrê Kurdistanê bûne, hatine girtin. Berpirsên zindanê dibêjin heta ku UN, Neteweyên Yekbûyî, neçe wan nebîne, nebe navbênkar, ew wan girtiyan bernadin. Abdulkadir Hemîd Hesen ku malbata wî yek ji wan malbatan e, ji Radyoya Rûdawê re axifiye û dibêje ku ji wan heft malbatan du malbat xelkê Efrînê ne, pênc malbatên din xelkê Qamişlo ne. Abdulkadir dibêje her du malbatên Efrînî li kampa Şehba ji ber rewşa xerab û dorpêça ku heye neçar bûne werin vê derê. Çend caran hewl dane ku bi riya deriyê sînorî Sêmalka Pêşabûr derbas bibin lê nikaribûne derbas bibin. Ji ber wê yekê jî neçar mane ku bi riyên qaçax werin. Qaçaxciyan jî her serê kesekî 600 dolarên Amerîkî ji wan standiye. Birayê girtiyekî li zindana Fêseliyê ya Mûsilê Gozim Hesen ku bi xwe xelkê Efrînê gundê Raco ye li stûdyo mîvanê min e. Kek Gozim bi xêr hatî. Sax bî Xwedê ji te razî. Ji te jî razî be. Ka ji min re behsa birayê xwe wana bike. Birayê te çend salî ye? Walla birê min teqrîben emrê xwe 65 salî ye. 65 salî? 65 salî ye. Ji kengî ve xebera te jê tune? Walla teqrîben bû 40 roj Heva berê neka çend rojî telefon nabinê me de hebû. Aha. Dema ku derbas bû yan berî were? Na berê were. Aha. Berê were. Hînê şehba bû telefon kir got ez tê me. Erê. Me hacî hebû. Rabû seyarekî wî hebû. Seyarekî wî hebû der bû. Feqîr bû der bû. Yanî pîreka wî nexweş e. Gurçik teban e. Rabû makine firot. We honda firot der kir. Ha giş Qamişlî. Me hacî heye em em giş Qamişlî. Heta Qamişlo xebera we jî heye. Heta Qamişlo me hacî heye. Aha. Ba'dê Qamişlo şûnda me hacî tune. Xeber nema. Ket Rebîa heta hudûdê Rebîa me 20 ketiye hudûd. Zê şûnda girtin û me hacîtine. Li alî vî alî girtin yani alî Mûsilê hatiye. Alî Mûsilê girtin. Alî Mûsilê girtin hanî birê min min re qise kir telefon kir ku ez dereme hepsê Fêseliyê. Ha dema ku hate girtin xebera te jî çê bû? Erê xebera min çê bû. Heva belê naka teqrîben 27 roj 28 rojan bû. Got ez diçime Fêselê. Erê got derime hepsa ku qise pê re kir. Eskerê Iraqê ew girtin. Erê eskerê Iraqê bû. Aha. Û piştre Na tiştek di me nebîst. Zê şûnda telefon tune. Ne telefonek, ne tiştek min nebîst. Kesê din jî ku hûn pê re nas dikin yan jî pê re hatibine girtin û we bi xizmê wan re, bi mirovê wan re, bi telefona wan tiştên wan. Wallahî nas nakim. Na hinek pê re hatine. Nizan kî pê re hatiye girtin. Na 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 em nas nakin. Aha. Em nas nakin. Ê baş e mihamî kesek we nikaribû riyekê bibînin ji bo ku xwe bigihînin wan. Me berdin cem em her bibînin em hepsê ziyaret kirin. We daxwaz kiriye ku hûn biçin. Em çûn di neql ziyaretê der em bernedan. Hûn çûne Mûsilê? Ez çûm Mûsilê vir ez xwe çûm ez xwe çûm Mûsilê vir em bernedan. Ha. Hikûmetê hikûmetê Iraqê me bernade. Berneda hûn biçin. Me bernedan. Aha. Wextê em berneda me hin ku. We nikaribû mihamî Na wal na kana ev bibînim li kî li kî ye meseleyê fehm bikim. Ez qiseyê zanim çi ye ez mana mihamî bigirim. Ka min tiştek nedî. Nexweş bû birayê te? Walla birayê min nexweş e, xizamê wî jî nexweş e, xizamê wî gurçik taban e. Xwe jî nav. Bi hev re hatine yan bi tenê hatine? No, no, bi hev re hatin. Bes. Ew ew xanima xwe jina xwe par. Erê, erê, erê. E kek gözüm. Niha berpirsyarên wê hepsê dibêjin gerekê UN müdaxele bike. Ê hûn çima naçin cem UN? Ê ne em pêgin me berdin pêgin wê me bernadine. Me bernadine. Te niha nikarî li vê derê biçî cem UN. Vira nabe îlem hesra Mûsilê dixwaziye. Gerek herî cem UN a Mûsilê. Ê lê hesra Mûsilê dixwaziye lê. Mûsilê dixwaziye. Ê biçin UN a Mûsilê yanî ku tu niha biçî cem UN a Mûsilê wê te bernedin. Ya birê dixwe ne me berde ez herim cem. Em derine dibê Sûreliyê mena dikine naka dibê min ew têkevin vira. Ha ji ber ku îqameta a vê derê nahêlin tu biçî Mûsilê. Îqamê min Kurdistanê ye. Fermoyê min vira Kurdistanê. Ha îqameta a vê derê be Mûsil nahêle tu biçî. Nêle dibê menû. Yani polîs û şirteyên Mûsilê nahêle tu derbas. Nabe Sûrelî têkevin cem me menû dibê. Mena dike. Ê hûn ê çi bikin ha? Ê naka bi liqa heyrî ne. Wellahî lazîm naka bû teqrîben meha bi liqa heyrî ne. Û hew jî nexweş e û weke dibê xizamê xwe. Jina wî jî girtiye. Jî tê de. Ew jî di hepsê de. Lê û kurkê wî tê de ye, keçê wî tê de ye. Û hîn bûka wî tê de ye. Bûk zî pê re ye. Hemû hatine girtin. Erê heva rojê em ji Efrînê derketinî. Bûka wî mêra wî teyarê lê xist rehmetî bû çû rehmetê. Erê walla çû rehmetê. Wara tu sax bî rehmetê bavê te. Anaka çar sêwî xane hûrikin derin walla ezîm tu keçik tu xortik xane ana dew du sal dew sê salî. Anaka li hepsê de ne. Xebera me jê tune. Yek gozim e. Navê wî? Navê birê min Hemîd e. Hemîd Hesen. Navê Hemîd Hesen. Hemîd Hesen e. Baş e. Kek Gozim. Ka tiştekî din bêjim. Bûrê. Ka li vir biçin UN. Ê wan Li vê derê biçe UN. Li vê derê biçin UN. Bibêjin nahêlin em biçin Mûsilê ji ber ku îqame me forma me a Hewlêrê. Forma te ya Hewlêrê. Erê Hewlêrê. Biçe bêjin forma me ya Hewlêrê birayê min jina wî û zarokê wî li Mûsilê girtîne em gerek herin bibînin. Me bernadin. Yan jî bira UN mihamî kî ji we re bernadin me ne berdin em herin. Bes ez kanim herim vir sibeda kanim herim. Mesela tu biçî vir belkî li vir. Dibe sibeda kanim inşallah teala wekî dibe dibe Rabbil Alemin rehmekî dilê wan ke. Li vê derê hinek saziyên mafên mirovan hene ê hiqûqil însan hene. Tu neçûyî cem wan? Na walla neçû. Ne rê û naka me got çi? Me got be Mûsilê bibînin. Baş e Mûsilê te bernadin. Em bernadin. Me got tamam Mûsilê na te bernadin dibêjin forma te ya Hewlêrê ez te bernadim. Tu Sûrî ji xwe te bernadin. Li vê derê li Hewlêrê komeleyên mafên mirovan hene. Ê hiqûqil însan hene. Biçe cem wan belkî bi te re bibin alîkar. Ê bes şalê de inşallah weke dibe Xwedê Teala weke dibe Xwedê xêra te jî qebûl ke wan jî qebûl ke. Tu çend sal in vir î? Walla pênc sal in. Bidayê herbê de salê de 18 de li vir. 2018 Erê êxir roj Efrînê derketim teyarê li me xist. 2018 Coqê Coqê û Efrînê nêzîkî hev in. Nêzîkî 4 5 kîlometre. Erê 5 kîlometre ne. Li vir halê te baş e? Walla ne zêde. Wallahî nî birê dilxûn. Berê naka maaş didan min îşê min baş bû. Ê naka meaş ser min qut kirine. UN alîkarê we nake? No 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 ne. Ê min sekinandin. Çar neqla dan min sekinandin. Ê tu zanî ez seqet im. Hewiyê min Hîlal Ehmar de heye. Sikerî min re heye. Deqt min re heye. Gî min re. Û em zalekî min tenê ye. Em zalekî min zî sefo duyê duyê. Ne emrê xwe emrê xwe dew du ne. 12 salî ye. Ê kes îş bike min re tune. Zehmet e divê UN alîkar be. Em her ecar jî bihaye, ecar bihaye, derman bihaye. Xizamê min berê naka min emeliyê gurçik pê re kir heftê wereqe min dê kir min tê de. Heftê wereqe min 7000. 7000 dolar min tê de. Yani Halê te berê li Efrînê xweş bû. Elhamdulillah na baş bû. Elhamdulillah Efrînê îşê min zêde baş bû. Efrînê îşê min elhamdulillah baş bû. Hewşa min hebû, zeytûnê min hebû. Ez xwe li mektebê seyara dişixuliyam. Ez xwe seyarê dirivot, min dikirî, bi hewş dikirî, min dirivot. Îşê min pir baş bû. De hêvî dikim birayê te û xanima wî û zarokên wî werin berdan here cem wan munezematê mafên mirovan niha li me temaşe dikin. Piştre dê telefonî wan bikin bira bi hev re bikevin pîwendiyê. İnşallah. Zor spas. Gozim Hesen birayê girtiyekî li zindana Fêseliyê Mûsilê mîvanê me bûyî. Rehmetê bavê te.